لعردنگاریە کوردستانê gelek gund û herêm hene ku bi mîmariyên xwe yên dîrokî têne naskirin. Bi taybetî jî hema li her navçe û gundên Mêrdînê jî bermahiyên dîrokî hene. Yek ji navçeyên Mêrdînê yên ku bi mîmariyên xwe yên dîrokî tê naskirin jî navçeya Şemrexê ye. Gundê Dêra Metîna jî yek ji wan gundên bajarê Mêrdînê ye ku bi keleha xwe tê nasîn û navê gund li Kelihê bûye. Keleha Dêra Metînayê di serdema Roma û Bîzansiyan de hatiye avakirin. Ji ber ku keleh li ser sînorê van împaratoriyan hatiye avakirin, şaristaniyan ji bo xweparastinê hewl dane ku mîmariyeke sexlem ava bikin. Di hundirê keleha Dêra Metîna ku bi qasî 20 kîlometreyan li aliyê Bakurrojavayê Şemrexê ye dêrek heye. Keleh û mîmariyên di hundirê Kelihê de bi kevirên bazal û bi kevirên kelpîç ên herêmê hatine avakirin. Keleha qedîm li ser girekî ku bi qasî 105 metreyan bilind de hatiye avakirin. Ji ber vê yekê di serdema xwe de dagirkirina Kelihê nehêsan bû. Herçi qas gelek aliyên Kelihê hilweşiya be jî hin beşên wê hê jî li ser piyane. Yek ji wan aliyên Kelihê ku balê dikişîne ser xwe jî gora ku ji kevirên mermer hatiye çêkirine. Li gorî çavkaniyan gora keleha Dêra Metîna jî ji serdema Bîzansiyan maye. Li devê deriyê gorê du muhr balê dikişînin ser xwe. Lê nediyare ku ev gorakê ye û muhra li ser gorê yakê ye. İmparatoriya Bîzansiyan keleha Dêra Metînayê pir asê avakirine. Da ku di rewşên giran de jî mirov bikaribin berdewamî jiyana xwe bikin, di hundirê Kelihê de sarincên avê hatine çêkirin ku welatî bikarin demeke dirêj îdareya xwe bi ava sarincan bikin. Erdnigariya Kurdistanê kiriye ku gelek şaristanî lê bihewin. Çiyayên wê ji wê dîrokê heta roja me
بوونە ستارگەها مرۆڤان. بە هەمان ئاوایی لە گوندێ دێرا مەتیناژی بە ئاواکردنا کەلێهێ شارستانیان هەبوونا خۆیان لە هەرێمێ پاراستنە. کەلەها ئاسێ و دیرۆکی هەمبێزا خۆی ji mirovan re vekiriye û kiriye ku di demên şer û êrişan de jî mirov karibin bi dilekî rehet îbadeta xwe bikin. Ji ber vê yekê li ser keleha ku li ser girekî hatiye avakirin tenê deriyek heye. داکو خۆپاراستنا کەلەها دێرا مەتینایê were xurtkirin li ser gelek aliyên kelehê odeyên çavdêriyê hatine avakirin. Bi saya vê yekê hatina dijminan zû dihate tespîtkirin û pêşî li êrişan dihate girtin. Avakirina li ser girekê ya kelehê hem dibe sedema ku dagirkirina kelehê zehmet be hem jî xweparastinê hêsantir dike. هەرچقاس کەلەها دێرا مەتینایê di serdema xwe de xwedîgiringiyeke zêde jî bûye, derbarê dîroka kelehê de lêkolînên berfireh nehatine kirin. Ji ber vê yekê ye ku keleh tenê li herêma xwe bi nav û deng bûye. Her wiha ji ber xwedî lê derneketinê keleh roj bi roj ber bi hilweşandinê veçûye û hin beşên giring ên kelehê hilweşiyane. Heta hin odeyên kelehê ew qasî bêxwedî mane ku mirov ditirse bikeve hundirê wan. Mîmariyeke xwedî dîrokeke qedîm roj bi roj ber bi hilweşandinê vediçe. Her wiha gundiyên derdorê jî di odeyên kelehê de ajelên xwe xwedî dikin. Li dijî tunebûna dîrokeke qedîm, yek ji xebatên herî giring lêkolînkirina bermayên dîrokî ye. Ji ber vê yekê da ku mîmariyên wekî keleha dêra Metînayê hilneweşin
û dîroka Kurdistanê zelaltir bikin, divê demildest derbarê van mîmariyên kevnare de lêkolînên berfireh bêne destpêkirin.